Piştî belavbûna nexşe û jimareya bingehên leşkerî yên Amerîkî li Bakurê Sûriyê bi awayekî berçav û herwiha belavbûna dengoya ku Amerîka xwe ji bo şerekî girantir û metirsîdartir ji şerê DAIŞ'ê amade dike, Amerîka got ku ew ne amade ye zanyariyan derbarê bingehên leşkerî li wê deverê belav bike. Nûnerê Wezareta Berevaniya Amerîka got ku Wezareta Berevaniya Amerîka tu zanyariyan li ser bingehên leşkerî yên Amerîka li Bakurê Sûriyê eşkere nake. Eric Bowen nûnerê Wezareta Berevaniya Amerîka Pentagon di lêdwaneka rojnamevanî de ragihand ku Pentagon tu zanyariyan li ser hebûn û cihê bingehên leşkerî yên Amerîka li Bakurê Sûriyê belav û eşkere nake. Eric Bowen da xuyakirin ku rol û hejmûna Rûsyê li Sûriyê lawaz bû û di dema niha de Rûsya dixwaze pirsa agirbesta navdewletî ji rêya rast dûr bike û ew jî bi mebesta perdepoşînê li ser wê lawazbûna xwe li Sûriyê. Alexander Veniktov, cêgirê Sekreterê Giştî yê Asayîşa Rûsya bo karûbarê Asayîşa Navdewletî pêştir ragihandibû ku nêzîkî 20 bingehên leşkerî yên Amerîka li Bakurê Sûriyê hene. Ji aliyê xwe ve jî Ajansa Anadoliya Tirkiyê nexşeya bingehên leşkerî yên Amerîka li Bakurê Sûriyê belav kiribû, ew karê ku Ajansa Anadol pê re bûyî bû cihê dilgiraniya Amerîka.